Dest pê de hewa baş lana warî. Ez nûke li nava senterê parêzgeha Duhokê me ku ez nava bazarê Duhokê me. Ev bazara taybet e bazarên spiyatiya ve. Anku tiştên têştê bi Duhokî dibêjîn xelk bi rêjeyeke baş bi taybetî jî li spêdehiyan hem demê dukandar têhên dukanên xwe vekin hem jî fermanber û mamosta demê çine ser dewamên xwe dewama dikin. Tiriya wan di vê rê re dibirin û têşte spêdehiya digel xwe diben. Bizanîn kanê babetên têştên spêdehiya xelk heş çi dike, çi tişt hene nûke nava bazarê de. Xalê Ehmed tu yê baş î? Elê se çawa Xalê Ezîz? Xalê Ehmed ez pisyara yekî bikim pitir xelk nûke têşta ji derve dixwin? Pitir li vê gavê cihêlê me ji derve dixwin. Û pitir çi dixwin, heş çi dikin? Mastî, tehînê, qeymaxî, zeytîna, penîrî, pitir ya xir vana dixwin. Baş em behsê hindek ji van tiştên penîrî ew penîre çend cor hene? Penîrê hey sîrik tê de, hey reşreşk tê de, hey sade, hey bîk tê de, hey siyabo tê de newê tên. Baş ev penîre ji kî ve tên? Hem yê di xomalî ne yan jî ji cihekê dî tên? Ev yê xomalî ye û yê hey jî yê xomalî her yê rexê a kirêwar e û yê hey jî yê me hey yê balind e yê hey jî ji tirka tê. Baş mam ev e bo min gelek dixerîb in. Ev hêke. Ev e hêkê kî ve ne yê çi ne? Ev e hêka elokê ye û ev e jî hêka mirîşkê ye û me hêka sîskê jî hey. Ev e ya elokê ye ev e ya mirîşkê ye? Ev a mirîşkê ye. Ka sîskê de min xeyrî. Ev ê kurdî ne. Ev e ya kurdî ye ya elokê ye û ev e jî ya mirîşkê ye kurdî ye gunda ye û me yê teyn ev e yê elokê jî efwan yê sîska. Baş heta me tê bû me behsê evî bike ev e çi ye ev e çi dibêjin? Ev e sertîk e sertîkê pazî ye ev e yê sertîkê pazî ye ev e jî hêkê sîskan e li deh me heyn yê sîskan em difiroşîn. Çi xelk ev dixwin? Ev wan dixwin û hindek jî bo dermanî diben derman dikene derman. Ew ê sertîkê pazî ye. Ew jî qeymaxê gomê şayê mîsilê ji mîsilê tê. Qeymax tenê ji mîsilê tê din. Qeymax nike bes ji mîsilê tê. Ji kerkî Erbîlê jî tê bes nike pitir ji mîsilê bo me tê. Baş Xalê Ehmed ez hindek nanî li vêrê dibînim. Ev nane yê çi ye? Ev nane yê cihê ye, yê Libnanî ye, yê cihê ye. Wê hey jî yê sade her dîsa yê hema adî ye. Bes yê hey yê cihê wê hey yê jî adî. Baş li vêrê heger wênegir ji gel me harîkar bî tehîn, hingivîn ev e xomalî neyê di vêrê. Ev e tehîna aşa avê ye, tehîna beyarî ye ya Amêdî ye, ser dara agirê dara ye û aşa avê ye şor dikit û tehînê dî jî yê tehin yê dihokê adî ew jî me yê tehin. Û hingivînê we ji kî ve tê din? Me hingivînê hey yê çoy û me hingivînê hey yê adî û hey yê hingivînê Îranî yê hey yê mêşit xudankirî yê gundê di me û heta yê Tirkî jî heye. Baş. Xalê Ehmed, ez pirsiyareka dî bikem. Li spêdehiya saet çend hîn vedikin, xelk saet çend seredan hat? Ez bi xwe saet heftê me sîkê de, bes pa dikandar direng tên gelek, ez nehê wê ve tên. Nehê wê ve tên, ev nikeve gavê dehe û yosla jî hêjta hindekî nehatîne. Ev tiştên ku bi rojane dihêne xwarin eger tu bo me bêjî ev e çi û çi ne bi taybetî jî wextê dikandaran fermanber tên evan tişta bi xwe dixwin. Tişta siharê wek qeymaxî ye, mast e, tehîn e, hêk e, ev tişte û penîr e, jojî ye, zeytîn e, gelek vê gavê zeytîn jî dixwin, gelek zeytîn yani tiştê me bê zeytîn vê gavê nîne, hema hemî zeytîn e li gel. Min bawer e hêkê dikelandî jî hewê. Hêkê dikelandî jî em çêdikin, germ her roj em çêdikin. Ew jî kelandiyê dirist dayî. Û ev tiştên mieleb jî xelk tê dibetin yan jî kêmtir dibetin? Mieleb jî çin bes bo wekî spiyotî noçit. Ne wekî qeymaxî û mastî û tehînê û hêka û tiştê dî wekî wana noçit. Kevpenîrî dî jî ecnebiyê teyn wekî kiroftî, seqerî, bokî, ev beqlava hêke, hebîka û ev tişte xir çin bes bo wekî yê dî noçit. Yanî tiştê xomalî baştir çit. Tiştê xomalî lawtir çit. Tiştê xomalî hemî gava Xweştir çû alem pitir heş tiştê xwe malî diket. Destê te xweş bin. Belê lana her wek ku diyar li parêzgeha Duhokê jî bi rastî jî her geştiyarek yan kesekê neyê Duhokî bîtin qesta parêzgeha Duhokê biket li têştên spêdehiya sifreyeka berfireh tête danan ku pitir pênc-şeş babeteka têne danan ji bo xwarina tiştên spêdehiya ku pitiriya wan jî ew tişt dixomalîne an ku ew tişt in yên ku ji spiyatiya çêdibin, yên ku ji şîrî çêdibin. Tiriya wan ew tiştin yan jî bo nimûne tehîn her wekû tehîna Amêdiyê ku bi nav û deng e tameke xweş û taybet heye. Qelîş heye hewar waniya qelîş li Duhok zor bi navbang e li pal berhema spiyakan qelîşe xwe raye. Qelî qelî jî zor tête xwarin taybetî jî ew kesên diçine di nava xwaringeha de têştê dixwin. Pitiriya wan qeliyê dixwin an ku pitiriya wan goştê sor dixwin. Ew di nava xwaringeha de belê demê di nava wek ku dibêjîn têşta danay bête danan pitiriya wan tiştên spiyatî dixwin.